Wezîrê Berevanî Amerîka Lloyd Austin ji Tirkiyê re eşkere got, Êrişî Rojavayê Kurdistanê nekin û probleman ji hevpeymanên me re çênekin. Mebesta hevpeymanên Amerîka jî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ye. Austin li gel Wezîrê Berevanî ya Tirkiyê Hulusi Akar jî bi telefonê axifî û eşkere jê re got, Amerîka nahêle Tirkiye êriş bike. Her wiha got, Êrişên vê dawiyê yên Tirkiyê li Hesekê rasterast jiyana serbazên Amerîkî xiste xeterê. Wezîrê Berevanî ya Amerîka ji Akar re got, Êrişên Tirkiyê li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku Rêveberiya Xweser li wê derê ye û Hêzên Sûriya Demokratîk û HSD û YPG li wê derê ne, got eger ku Tirkiye êrişî wir bike wê aloziyên ku hene zêdetir bibin, wê rê ji bo wê yekê were vekirin ku DAIŞ careke din zindî bibe. Ewropiyan jî vê dawê deng ji xwe derxistin. Hûn dizanin yanî heta niha welatên Ewropa dîrekt raste rast ji Tirkiyê re nedigotin êrişî Rojavayê Kurdistanê neke. Lê baş bû ku Amerîka jî got êriş neke. Kê got? Wezareta Berevaniya Fransa ji Tirkiyê xwest ku êrişî Rojavayê Kurdistanê neke. Got ew êriş wê şerê li dijî DAIŞ'ê lawaz bike. Wezîrê Berevaniya Fransa Sebastien Lecornu jî bi telefonê li gel Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusi Akar axifî û jê re got eger Tirkiye êrişî Rojavayê Kurdistanê bike wê riya revê ji çekdarên DAIŞ'ê re vebe. Di daxuyaniya Wezareta Fransî de hatiye gotin ku Wezîrê Berevaniya Fransa ji Hulusi Akar xwestiye ku êrişên xwe yên ezmanî li ser şervanên Kurd rawestînin, Ji ber ku ew êriş dibin sedema zêdebûna aloziyan û aramiya navçeyê jî têk diçe. Wezîrê Fransî her wiha ji Wezîrê Berevaniya Tirkiyê re eşkere gotiye ku êrişên Tirkiyê li ser Sûriyê selametiya endamên hevpeymanan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixe xeterê. Amerîka Amerîka dibêjin. Almanya jî axifî. Almanya ez vê ji we re bêjim. Medyaya Almanî ji ber ku hûn dizanin yanî navbera Tirkiye û medyaya Almanî ne baş e. Ji destpêka êrişên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê yanî ji bîstê mehê ve meha derbasbûyî meha yanzdan medyaya Almanî sibê heta êvarê televîzyon, rojname, kovar, înternet li dijî Tirkiye diaxivin. Lê helwesteke fermî ya Almanî tune bû. Almanya vê carê eşkere li dijî operasyona Tirkî ya li ser Rojavayê Kurdistanê hişyarî da Enqerê û got êriş neke. Kê got? Wezîra Derve ya Almanya Annalena Baerbock di civîna NATO de li Romanya li bajarê Buxarest li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu civiya. Bê mucamele, eşkere Wezîra Derve ya Almanya ji Çavuşoglu re got, êrişî Rojavayê Kurdistanê nekin. Dibêje, min ji Tirkiyê xwest ku bi tu awayî li êriş û operasyoneke nû nefikire û nebe sedema tund û tujiyê. Her wiha ji Tirkiyê xwest li bakurê rojhilatê Sûriyê û li bakurê Iraqê yanî başûrê Kurdistanê û rojavayê Kurdistanê dawî li liv û tevgera xwe ya serbazî bîne. Em e Tirkiye yanî. Annalena Baerbock Wezîra Derve ya Almanya dibêje Tirkiye eger êriş bike zagona navdewletî ya ku heye binpê dike û divê Tirkiye rêzê li zagona navdewletî bigire û êriş neke. Tirkiye bi wan êrişan wan zagonan binpê dike. Ev kî dibêje? Wezîra Derve ya Almanya Annalena Baerbock.